Belê temaşevanê hêja û delal em ê îro cardî bibin mêvanê gundê Girbikêlê ji ber ku em berî niha cardî hatibûn mêvandariya vî gundî. Em niha îro dîsa em ê bine mêvanê gundê Girbikêlê girêdayî bajarê Tirbespiyê ye. Em ê niha serdanî malê dayikê xwe bikin ka dayikê me jiyana xwe çawa derbas kirine, ev pêvajoya nû çawa pêşwazî kirine, em ê pirsê xwe ji xwe cardî ser vê ji dayikê xwe bikin, em niha we jî dawet dikin em bi hevdû re derbasî gundê Girbkêlê bibin. Yadê merheba. Ehlen. Çaway? Başim saxî rehmet dê bavî ta. Baş bin hema. Xwedê ji te razî bê. Em karin navê te nas kin yadê. Navê min Henîfe ye. Ser çavê min ser serê. Ya Remezan. Wey ser çavê min yadê. Têlê me. Ser serê min ser çavê min. Ya dê em karin hinekî heme pirsa xwe Jê dest pê bikin ya dê di vî gundî de. Ji kengî ve li vî gundî ye, çi kar kiriye kerem kir. Ev 50 sal heye li vî gundî me keçan. Ewelê emrê xwe de li vî gundî ma. Û me karê kurmancî me dikir. Me nan çê dikir, me hevîr distirhan, me nan çê dikir. Me pezê xwe didoht, me pez çûne bêriya, em çûne pûş. Û em gihane vê şoreşa xweş vêca. Elhamdulillah ev ev wext xweş e. İnşallah Xwedê Teala xweş kê ji we re, ji me tev de re ya Rabbî. İnşallah. Em em spasiya we tev de dikin ku hûn hatine û em bernamcê aniye cem me. Em Bernamcê we ya. Bernamcê me yê we yê. Ya dê ya dê ji xwe te behsa şoreşê kir. Şoreş. Yanî te got em gihane şoreşa we. Gihane şoreşa we. Şoreşa me Rojavayê Kurdistanê. Rojavayê Kurdistanê erê wela. Yanî ji kengî ve ev şoreş hate damezrandin, ev çend salê wê, behra te tê de çi bû? Ev sê ev 14 sal heye. Erê. Yanî behra te weke dayîk tê de çi bû ya dê? Bi navê jinê hate damezrandin. Erê wela behra me me diva bû ser bikevin. Û me diaçiyê wa bûn. Û xwe gotî Heta niha jî em em bi wan re ne, em em bi bendî wan em li hêviya wan e. Em heta nuqta xwîna me jî heye em ê bi wan re bin. Tu bi kê re bî? Em ê bi Hemû zarokê te ne? Hemû zarokê min in. Ji xwe bi wan re ne zarokê min in lê me. Belê belê. Yanî tu li pey her çar parçeyê doza şehîdayî, tu li pey rê û rêbazê Belê. şervanayî Şervanayî û dayikê got cihê xwe di şoreşê de girt. Em ê şervanê xwe re bin. Em ê li açiyê şervanê xwe bin. Û heta ku gotî nuqta xwînî laşê me heye. Xwedê emrekî dirêj dê te ya dê. Û Xwedê Teala wa biwefqênê, bistrênê Rabbî û înşallah wê wê xweş wê serxwebûn û xweşbûnê çêbê. Înşallah. Her çar parçeyê Kurdistanê bûne yak û li milê hev in û Xwedê Teala wa bistrênê bi ser bêxê înşallah. Înşallah ya dê. Ya dê kem herin ji xwe îro diro rojî ye. Yanî duho jî me rojî girt û îro jî. Kem hinekî behsa zor zehmetiyê rojiyê de me berê. Berê. Tu ji me re bênê ser ziman û roja îro jî çawa rojî dişibihê ya hingî wele ferqa wê çêbûye çawa? Roja rojiya hingî ya berî niha zehmettir bû melûma havîna de me digirt. Û weke gotî em nedimane betal, em weke niha betal in, em ji xwe re rehet in, xwe dirêj dikin, em dirû nihin, em dua dikin, nimêja dikin ji xwe re. Ya niha xweştir e. Ya niha xweştir e yanî? Ya niha xweştir e. Yanî hingî te got te got dinya germ bû. Em teabîn. Malûme tu pênekê em teabîn. Û av jî ya kêşê bû. Ava kêşê bû, ev bûz nebû, ev weke gotî ava germ bû. Dihat dihatine gunda qeşa te hev qas me bi wereqekê dikirî me êvayê dikirî nav ava xwe de min lê difitirîn. Niha xweş be wela elhamdulillah înşallah wê xweş bê. İnşallah. Ewa ta Xwedê. Yani em karin bêjin rojiya me îda îsal bê te'b e. Bê te'b elhamdulillah. Bê te'b e û xweş e. Xweş e gelekî xweş e. Ya dê duho fitara we. Weke fitara rojiyê dibêjin roja ewilî. Fitara te duho çi bû? Wela fitara me duh goşt bû, salata bû. Şînî mînî bere çandibûn, ew çê hûr kiribûn. Belê. Ya dibêjin roja ewilî divê nîsk bê. Yanî we nîsk pê re deyna? Nedayna. Çima dibêjin dibê roja ewilî Dibê xebera xêr. û ya dawiyê jî divê nîsk yanî berî xwarinê yek vexwe. Dibê xêr e, dibê xêra wê mezin e, dibê Dibêjin xêra wê mezin. Însanî mirtah dibê, dibê çêtir xwarina hişk û ew Erê. ji ber wilo. Ya dê paşîvê ji xwe hûn paşîvê çawa dikin? Ji xwe dibêjin her gundekî li tenekê dixin yan jî li camiyê Na wela dibakin. Dike birînin. Malaya me dikebirênê û em dirabin saet çar em dirabin û em xwaşîva xwe keçik çê dikin, bûkan çê dike, keçik çê dikin. Em dixwin û em nêja xwe yê sibehê jî dikin û em dirazin. Belê, Xwedê qebûl ke. Xwedê ji te razî be, Xwedê ji me tev de qebûl ke ya Rebî. Amîn. Ya dê ka vêca ji xwe te got, Dîsa me vegerin şoreşa xwe yê Rojava. Û em bi rojî ne jî ne? Em bi rojî ne. Em vegerin şoreşa xwe yê Rojava û em pey şoreşa xwe yê Rojava ne heta em sax in. Û Xwedê Teala wa biwefqênê, wa bistirênê û em duaçiyê wan e. Amîn. Saeta we tev de xweş. Yanî tu tu hew ji halo pê ve dibêjî. Tu hew ji halo pê ve dibêjî. Em ê dibêjine te malî ava. Xwedê Teala rojiya te qebûl ke û Xwedê Teala duayê te jî qebûl ke. Biwefqêne înşallah bistêne bi ser kevê ya Rabbî. Gelek spas. Xêr û selamet hatin ser çavê me hatin. Ser çavê me hatin. Gelek spas. Ji xwe yadê me spasiya yadê em dikin. Yadê jî xatirê xwe ji temaşevana xwest. Şêrîneke me biçûçik jî heye. Ka tê çi ji me re bêjî? Navê te çi ye? Navê min Hevrîn e. Hevrîn e. Ser serê min Hevrîn. Hevrîn tê çi ji bo temaşevana bêjê ji bo zarokê Rojava? Ya ez bêjim we re ez ê wilo bêjim me re. De ka ji me re bêje tê çi bêjê? Ez Kurd im, Kurd im, Kurd im. Ser bilind im, heqê xwe distînim, çavê dijmin dirijênim. Her bijî ji te re. Helbesteke me jî tê bêjê. A. De ka helbesteke me jî bêje. Ez bêje. Kurd im heta. Heta. Bêje bêj Kurd im. Ez Kurd im. Ez Kurd im, ez ê Kurd dimirim. Xwedê emrê te dirêj ke. Tu tiştekî dijmer nabêjî? Ma sax sax. Ma sax be hew zanim. Tu ji bo zarokê Kobanê çi dibêjî? Ez ê Kurda de vebêjim. Yanî tu Kurd î, tu Kurd hatiye dinê û tê Kurd jî bi ser kevî. A. Silavê xwe zarokê Kobanê re rêke, ji zarokê Efrînê re rêke, ji zarokê Rojava re ê her çar parça zarokê Kurdistanê sax re silavê xwe bişiyêne. Wê te bibîne. Da. De silavê xwe ji hemiyar bişiyêne. Hemû silavê we dikim. Erê. Û ez ê hemû Kobanê Rojava û silavê we dikim. Û silava li hemî şervana jî dikê? A. Her bijî ji te re. Her bijî ji te re her hevê. Sax bê mama. Sax bê. Gelek spas. Sax. Yadê merheba. Ehla sehla ser çawa. Çawayî? Gelekî bi xêr. Baş im elhemdulillah xweşî awa elhemdulillah em xêr hatin. Xwedê xêrê bidê te rehmet Hûn bê. çawa ne? Xwedê ji te razî bê gelek spas. Sax bê. Ya dê em hinek dikarin heme navê te nas kin. Ya dê kî ye, ji ku ye, navê ya dê çi ye? Kerem ke. Navê min Şerîfa Seyîd Qasim e. Ser çavê min ya dê. Ez ji aliyê Pişta Rimêlan im. Gundê Şêxê Ser çavê min ya dê. Ser serê. Û te behsa dayika min kir. Dayika min Wehîda Dêrka Hemko, Dêrka Kalkê wê ya. Ya bavê bavê wê ya. Ew tenê ji bavekî maye. Diza girtiye ser mala bavê wê, bavê yê kuştina emrê wê ya bi salî bû. Ev dayika te ye? Ew dayika min e. Jiyaneke xweş wê û zarokê xwe bi hevdu re derbas kir. Elhemdulillah çar keçik û çar kurkê wê ne. Elhemdulillah. Îsal xwehkên hemû mirin, her sê mirin û bûka wê jî mir. Rehma Xwedê li we bê, serê we sax be. Mama ez wehîd li cem. Ew berî wa min bû. Her sê her çar kurkê yê sax in û ez. Êdî hemû mirin. Xwedê emrê we dirêj ke û Xwedê bi rehma xwe xe û cihê we cinet be înşellah. Navê wesîle hemû ye. Hemû hemû. Dêrka hemko dêrka bapîrê wê ye ya bavê bavê wê ye ew keça Hisên e. Ala kulî hal Xwedê Teala nesîb kir em mezin bûn hemû ji xwe re zewicîn keç jî û kur jî. A ê min jî zarokê min keçikek em heye. Keçikek em heye îsal min de zewicandiye. Melayê li girkê legê Rimêlana. Misteqifa xwendevan e keçik. Ez tenê mame, ez û zilamê xwe me ne dixeyîn de zarokê min, zilamê min pîrekayî emrê Xwedê kiriye, ez hatime ser zarokê wî. Û min zarokê hemû weke baqê ku laşê min xweyî kirine elhemdulillah serbilindayî. Nefsê te sax be. Nefê hêdkarî ji me re male bavê min re çêbû û ne zilamê min re çêbû. Dergûş şeş heyvî jê maye min xweyî kiriye. Du salî jê mabû min xweyî kiriye. Çar salî jê mabû min xweyî kiriye. Min şeş şeş keçikî wî û pênc kurkî wî bûn. Ji şeş keça du keç bi mêr bûn. Êdî hemû zarok bûn ser hev re bin hev re ya mezin a hey mayî di malê de sefa şeşê bû Xwedê zatî. Hemû elhemdulillah kêrî hemû Xwedê kêrî we hat. Hemû jî mezin bûn elhemdulillah. Ev hemû li cem te û te ew mezin. Ebeden. Eva ê dikanê jî kurheliyê min e. Ya dê rondikê te. Ez naxwazim çav rondikê dayikê xwe bikim. Ez İnşallah rondikê kêfê bin. İnşallah. İnşallah. Ew kurheliyê min ê baş bû, mezin bû, xort bû, bi keloriya xilas kiribû wextê satê. Û li xort bû, ewil emrê wî bû. Piştî giha hedê zewacê keçika birayê min jî ji xwe re anî elhemdulillah. Û zarokî wî jî hene, ew dikanka wî ye û mala wî ye û ez û zilamê xwe dixanî de ne. Û keçikeke wî heye canika piştî min ya xwe da ya wî li cem min e. Tê min da xizmetê min dikin heta dê min got ez çim mast meyênim. Ê ez çim wa çêkirî wa meyandî. Ji ez hêviya birakê xwe me em heta hat. Elhamdulillah em kêrî hevdu tên û şikir ji Xwedê re zilamê min ji min baş e û birakê min sax bin. Elhamdulillah xwehkê min hemû çûne rehmetê. Xwehkê min hemû çûne rehmetê. Xwe hemne hey piçûk di sinceqa Hacî Se'dûn bi mêr bû. Ew jî wê jî sê keçik û sê kurkê hebûn. Ew jî îsal heyva heşta de ew jî çû rehmetê. Rehmeta Xwedê lê be. Celtayê lê de neka dixtor. Çê cinet. Miriyê me tev de bê. Îro zamê nan heyet xwestiya wê îro biguhêzê. Îro zamê wê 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 dergistiya xwe biguhazê. Ew yekê ênê cihê wê. Ah, me ne neqedê xwe hem. Belê rast. Neqedê. Û birayê min jî pîrekayî di mişteşfê de cavî kurkê şehîd ketî. Ew jî heyv û nîvê me di mişteşfê de talî feteqil bû. Ew hemû jê re vekirin çara nedîtin. Talî tê de mir. Cenazeyê hat. Xwedê hem hewl rast ke. Xwedê heta niha jî birayê me heyva heştaya birayê min behsa jina jî nekiriye haliyen. Em dêjnê de tenê dixênî de ji xwe re yekî bênem dikin nakin. Xwedê nesîb nekiriye hê. Dibêjim ez dibêjin nisûbeta elemê yeke yan gelek e. Rast. Her sê xwe li pey hev çûn. Keça birê pîreka Îslamê bi bavê teyar re şehîd ket. Rehma Xwedê lê be. Mirê me tev de. Şehîd namin. Ew jî nexweşiyê ji herê mêrê re nexweşiyê lê da lê da noba celtayê hatiye de nema li erdê jî. Ew jî emrê Xwedê kir. Ew mal maye bê mal xwe û bê kebanî. Kurkê wê di malê de mizeweca. Keçika wî heye, ew ser mala wê maye. Ev ê dîsa bayê min ji xwe re jin anî. Di du jin aniya. Yê sêya bûka wî li cem hê neaniya û birayê min maye. Em behsa jina dikin aciz bê yaxî em qeleha em qeherim ez ser te diqeherim. Xwe bela wê Xwedê hat. Xwedê jiyana min xweş derbas bû. Ne xweş dibe ê sala par ve heta bike niha hêz Xwedê xweşiyê bide te înşellah. Kêm nebûne. Xwedê risqê te yî di jiyanê de wî mayî hemî bike ferehî û ronahiyê de înşellah. Allahu amîn ser hemû kesî de Yani însan bê kul nîna bes însan bi kulê xwe re jî carna berxwedaniyê jî bike. Yani ew kul sivik dibin hinekî. Zavayê min divê bês bêştexilî got ca seyran ez hêviyê ji te dikim tu bes xwe qeherênî. Walla min giran e, walla me ez çi bikim min got te giran e ya te kulek e. Ev qasê dê hemû kulê vê dê ne. Ê dilê min in. Ya te ya qas ne aciz im jin anî nabî na walla na walla guneha ya. Ma ez ê çi kim. Xwedê ev qe Xwedê Teala anî serê min û piştî vê qasê re bi ser de bêje ev şoreşa Sûrî hat. Weke gotî çamêra keç û keç û xortê me kuştîn, tirbêla pêliwa kirîn. Ji seqfa de avêtê kêlê wa şikandê vana hemû dinya alem dibînê dewlet ne kor in ne lal in ne ker in hemû dibînin çima bêdeng in ser me miletekî feqîr in miletekî perîşan in me çi ji kê kiriye heta alem halo li me dikê Xwedê ew bêjin nebêjin Kurdistan yek parçe ye Xwedê em destê hevdû bi înşallah destê hevdû bernadin. Înşallah em ê li pey soza xwe û qerarê xwe bin înşallah bi izna Xwedê. Em hêvî ji Xwedê dikin Xwedê Teala vê qasê ji miletê me re bike xêr û xweşî û rêkê pêşiya me. Em xweşiyê ji Rebbê xwe dixwazin ne ji evda dixwazin. Wan negot ya Allah û ya Xwedê Xwedê bi ya wan nekiriye. Îşallah çavê Xwedê ser serê miletê me bê, keç û xortê me bê. Dayikê şehîda bê Xwedê wa qewîn kî, ez bejna xwe li ber wa tewînêm, ez gelekî rûya me eşkîm, ez gelek silav halo dikim de dayikê şehîda hewa kem biqeherin. Elhemdulillah şikir ji Xwedê re, temane ji Rebê min re. Xwedê çi ji me re daniya wê ew bê înşallah. Li înşallah bi izna Xwedê her serketiniya me ya, her qenciya me ya. Dinya alem behsa me û qenciyê dike, dinya alem behsa me û feqîriya me û perîşaniya me dike. Em ne bitirin, me ne ji gewîbîna xwe heke me kuştine kir bêjî me ne ji bitiriya xwe kiriye. Şer hatiye devê deriyê me heta me dîfaa xwe kiriye. Ez çi dî bêjim? Lê edê ez gelek kêfxweş im rastî jî hem dilekî tişi êş û azar hem rondik jî çavê te dibarin rastî jî yanî ez nikarim zêdeyê wilo pirsê xwe jî te bikim. Me pirsa min î dawî yadê. Maykê bi ser xwe de bibe maykê heme bi ser xwe de bêne yadê. Serî de ji xwe ez rexnedayînê xwe didim. Lêbûrîna xwe dixwazim ji ber rondik jî me bi çavê te xistin. Bes wexta dibêjin rondik dibarin, hêsir dibarin. Piştre Rindikê ferhê jî hene înşallah. Erê. Em vê yanî em vê dixwazin ji dayika xwe re bêjin. Xweşî. Em vê dixwazin ji dayika xwe re bêjin wexta em dibêjin Şehîdê me jî ji xwe em nikarin yanî em heta deh roja jî bêjin em nikarin dilopek ji xwîna we nake jî em vegerînin. Yanî dayikê me şehîd e, bavkê me şehîd e, hevjînê şehîd e, hevalê şehîd e. Em minetdarê wan e heta dilopa xwîna me ya dawî jî minetdarê wan e bi rastî. Bes wexta em dibêjin em feqîr bûn hatin êrîşî me kirin. Hinekî dilê dayikê me dişewitin. Bes em jî mecbûr in cih û warê xwe jî biparêzin. Em jî mecbûr in destê xwe li pişta şervana jî bixin. Me ne keç û xortê we ne yanî niha îro di çemberê şer de. Yanî tu ji bo vê berxwedaniyê, ji bo kesê ku li min û te temaşe dikin ku seranserê cîhanê yanî herikîn hatine Rojava weke dayikekê heta çiqasî tu kêfxweş bûyî gereke rondikê te ti care êdî nebarin. Îro di çemberê şer de keç û xortê me îro derdorê Kobanê, Hesekê her cihî yanî nahêlin ku dijmin bikeve gundê me û malê me de. Yanî tu ji bo va keçik û xortê me yî di çemberê şer de tu çi dibêje yadê kerem ke? Ez çi dibêjim ji we re, Xwedê xweşiyê bidê we û Xwedê hêl û qewetê bidê we û ez gelekî kêfxweş im wexta ev milet hemû bi ser me de şer sê şer anî şiklê Sûrî vegirtine ser serê me û hatine dîfaa me. Ez gelekî bi hatina we kêfxweş im û heta ez bimirim jî ez vê kêfxweşiyê ji bîra min naçê û îşallah wê her demî jî em ê destê me yê di destê hevdû de bê îşallah bi izna Xwedê û ewliyê em wiyê xwe Rebbê min celalet û ezemeta wî em dirabin rûne em dua çiyê wan e. Em dua ji Xwedê dixwazin, em mêja xwe dikin, destê xwe bi Rebê xwe de dikin, em bê ya Rebî di keç û xortê me bihefizênê, dayikê şehîda bihedênê. Xwedê Teala bes vê qehrê bidê me, ne kes dayik nebêjê ay kezab û kes xweh nebêjê ay biraw, me ne heta min ho nebêjê biraw giriyê min ho nayê. Min ho nebêjê kezeb giriyê min ho nayê. Ne heke wek em kezeb şewitî bê hêsrê ez zû bi zû nayne xwarê. Ê ka min ho çi bikî? Elhemdulillah şukir ji Xwedê re ez qurbana wek. Qe xort û keçê got sengerê şer de îro sîleh li milê wa ye. Ez qurbana hemû wa bim. Ez serxweziyê ji hemû wa re dixwazim. Rebbî her wextê cewaba wa ya xêrê ji min re were. İnşallah. İnşallah. Wallah ez ne xwendevan im. Bes ez erebî zanim. Wallah el ixbara dihsênim deqteke xweş bê ez bê û ya Rebbî heva carî şikir ji te re. Ji me qe xilas bû Kurdistan. Wilo hingî kêfa min tê. Elhemdulillah û şikir ji Xwedê re û ji erdê heta bi ezmana weke gotî eskerê me hê ser lingê xwe ye, qeweta me arî me ye, qeweta me heye, pişta me xurt e elhemdulillah. Îşallah bi izna Xwedê, îşallah her ya me ye. Îşallah Xwedê xayînan bidê erdê, Xwedê ji xayînan re nehêlê, ê ku destê xwe dixine vê mehrega me de, vê fitnê dikine na me de, Xwedê Teala ziwa ji na me derxê. Allahu amîn ya Rebbel alemîn em ji Rebbê xwe dixwazin em xweşiyê dixwazin ji miletê xwe re em jî dixwazin em jî xwe keç û xortê me jî weke yê dinyayê hemû mebsût bin jiyana xwe mebsût bajon. Kêfa me jî tê me em ne însan in. Me ne Xwedê ew jî daniye dinyayê em jî daniye dinyayê ev qe dinya daye dinyayê. Dûrî wecihê te ker û kûçik jî Xwedê Teala çêkirine. Xwedê çav dane me, Xwedê mix daye me, Xwedê ziman daye me ji bo em kêrî xwe û hemû tiştî were. Ne heme em her û her meûz bin û em bin destê xelkê zulma xelkê de bin. Nabê. Hew qedeha heta milet rabû. Hew qedeha heta alem hate bi me ve. Hew qedeha. Bû netîca talî yan Kurdistan yan neman. Ê vê cih Xwedê arî wa nekir. Xwedê arî me kir. Me me kira me va kira kî werin. Ew ji hemû ji ber xwe re xwe hazir kirin hatin. Hemû ji ber xwe re hicûma dane ser serê me û pişta me girtin. Heta hetayê jî em vê berxwedaniya we û vê weke gotî alîkariya we û bo vê keç û xortê xwe yê rêkirina arî me, vî mal û mewdanê rêkirina ji tene berê me re hêjaya dinyayê saxî. Ka kî pişta wa digirî ê ku lol me dikin. Kî pişta wa digirî. Elhemdulillah em nebî xwedî ne. Şikir ji Xwedê re xwediyê Kurda hene. Mesûdê Barzanî sax bî û heçî ca heçî destê xwe avêtê qeweta Kurda arî Kurda kirî Xwedê yî dirêj emrê yî dirêj kir ji me re. Ez nabê filan kes û filan kes. Xwedê Teala çi însanê got kevirek kirî destê yî de gotî her li serê neyarê xwe xin ser Kurda Xwedê emrê wî dirêj kir ji me re. Îşallah dinya alem me hesehaya îşallah wê Xwedê Teala ji me re çêkê emeleka me bi Rebê me re heye hêvîdara me ji Xwedayê me heye me ho mu'min bê îşallah me hê gihê hedefê xwe ez çi bikim ez çi bêjim da. Gelek spas yadê. Ehmed lê bi avê te. Ez jî dibêjim Elî Ava û her û her însanê ser heqiyê bê wê wê heqî timî pişta yî bigire. Înşallah înşallah. Û kesê ku neheq jî bi êrîşî me bike wê timî têk jî biçe. Înşallah. Ez dibêjim Elî Ava her bijî. Xwediyê êrîşê her demî şikestiye. Niha tu herê mala xwe tu cîranê xwe xwedê nekirî hûn pev herin qerebalixekê ser zarokekî bikin. Hinka te reşte darê xwe tu çûyî devê deriyê wa tu zanibe tu miznibî jî û tê derbê jî ji destê wa xwe. Hinka te xwe li mala xwe ker kir ew ê êne rica te. Bi cehîviya me tev de Xwedê ez xweşiyê ji we re jî dixwazim. Hûn ser serê min hatin, gelekî xêr hatina we dikim. Xwedê bi we re bê, Xwedê we re wehlînê ser serê min, ser çavê min. Yadê merheba. Ser çava Yadê. Sax bê Yadê. Em karin navê te nas kirin. Navê min Hemdiya ye. Wey ser çavê min ser ser. Ji te kerem ke vê jî bigirim. Yadê em hem piçekî nêzik bike em karin hê bêhtir te nas kirin. Yadê ji temaşevana re tu xwe bidê naskirin. Yadê çi kar kiriye di jiyana xwe de. Tiştê were bîra te. Kerem ke Yadê. Elhamdulillah me hemû kar kiriye karê me gunda bû. Em li gund çêbûne û me li gund kar kiriye. Me çêlek xwedî kirê. Heta niha elhamdulillah ez xwedî dikim. Em ji xwe re gotî dikine panîr û em dikine dew, nîvişkê xwe çêdikin û rûn ji xwe re çêdikin elhamdulillah û em zarokê xwe re dişînin. Zarokê me jî dixwin û em jî dixwin elhamdulillah. Û elhamdulillah tiştê gotê destê me em dikin jî. Paqijkirina malê ye, zarok me mezin kirin hemle, me zewicandin şikir ji Xwedê re. Xwedê emrê ya dirêj ke. Sax bê Rebbî. Û zarok her keskî bi riya xwe de çûye, her keskî malek xwe kirine elhemle kurikê min biçûk li cem min e û şikir ji Xwedê re kurikî me heye em pê diwenisin û û elhemdulillah. Me saxiya we tev de divê û ser çavê min hatin ji wê dê heta vê dê Xwedê we tev de bistrênê. Kêfa me tê halo kurdê me kêfxweş bûne. Xwedê Teala me tev de bistrîne ji qeda û bela. Gelek spas. Yadê yadê ji xwe bi te behsa çêleka kir. Erê welle. Em ê niha heme karê çoleyî te dikir. Erê. Dema berê. Xwedê dema berê. Yanî we çi êm dawa nake te dibêjin ham panîr çêdikin û masta. Dema berê wilo yanî ew şîr, mast, panîr yanî ferqa roja îro û hingî. Çiqas yanî taba wê hebû gelo întacê wê bêhtir bû çawa bû? Xwedê lawo tabayê nake niha ji ya berê bêhtir e. Berê çol bihar zehf bû. Gavan hebûn. Çêlek çûne çolê niha ser sin girêdayî ne. Gotî hemû em perawa xwe yî dikin. Êmê wa bi heq e, kaya wa bi heq e. Heta niha hinek hene bi heq tên wa xwe yî jî dikin. Elhamdulillah hê em xwe yî dikin. Û Xwedê gelekî teba we heye. Yanî par bi rastî mûsim nebû jî. Erê wala. Gelek malbatê me yanî ka nebû ji çêleka re hilênin. Yan jî firotin ji destengayî firotin. Yanî ev mûnetê dibêjin dibê çêlek weke got xwe em berê 20 sewala ye di heftîkê de yan di du roja de jî. Yanî çilo yanî wilo we tev derxist, êm we jêr eminand yan jî geya li derdorê we çawa yanî heta vê saetê jî tu dibêjî em çêleka xwedî dikin, penîr e, mast e, gelo xisareta ku di ber vê çêlekê te dayî jî yanî tev derdikevê tev dernakevê. Me got jî me got roja dema berê wextê dema berê çol bû Hemî tişt mitewefir bûye. Belê. Gelo îro ew xisar yanî heta çiqasî divegerihê cihê xwe yan jî hûn bi ser de dixisirin yan jî hûn fêdê dibînin ji penîr û şîrê ku hûn jê didoşin yanî. Xwedê law ême ême ji roja me xwey kiriye ême ji malê re em nafiroşin. Her her em dikirin em dinê de û em ji malê re dihêlin. Hene difiroşin. Bes ême elhamdulillah. Yani wexta zêde yekê firoşê. Elhamdulillah bi Xwedê gotî zarokê min ji me re dişiyên carna dibêjin me dibêjin wala heywanê we ji we bêhtir mesrefê dikin. Ê rast e belê. Hemû bi heq e. Me ji xwe re ka anî me kirî elhamdulillah. Weke dibêjî dexlê avî hebûn devera. Me ji xwe re sûkê ka anî elhamdulillah û me sewalê xwe serfirazî xwedî kirin. Û me nefirotin û rezîl jî nebûn sewalê me elhamdulillah me etxweş in jî. Me derxistine salê elhemdulillah û gayayê me li hewşê hebû me ji wan jê dikir û gelekî elhemdulillah em mirtah bûn bi wan xweş bû. Ji xwe yadê te behsa şoreşê jî te kir ez bêjim zarokê we jî di nav de ne zarokê we jî yanî te got te got di gund de jî yanî me xwarin çêkiribû ez bêjim. Yanî em karin hinekî pirsa xwe jî ji vê bikin yanî wexta di gund de. Yanî ev pêvajoya ku teqeriq hate devê deriyê her kesî û êdî ku her kes divê malê xwe biparêzin yanî sefirbelî jî hate elankirin û teqeriq hat û sefirbelî jî li hemberî wênakê hate elankirin ji bo gund û malê me jî kes nekevê gund û malê me de jî dizî çênebê yan jî kes ji malê xwe nerevê. Yanî we di vî gundî de ya dê behra te çi bû di vî gundî de we di vî gundî de çawa kir? Weke gundê Girpkêlê. Elhemdulillah gundê Girpkêlê bi hev re bi tifaq bûn şikir ji Xwedê re û elhemdulillah xortê me timam jî çûn parêzgeha gundê xwe sihêkî kirin elhemdulillah û zilamê me şiyar bûn. Xwedê law min hot tirsa bes me dua dikirin ji wan re elhemdulillah em ser ketin inşallah. Qeweta Xwedê. Erê bi Xwedê û gotî Xwarin jî ê komînê ku însanê ku karibê tiştê ji destê we hat, bavê zaroka texsîr nekir ji wa re şiyan ya we xweştir û heta niha jî elhemdulillah kurkê min çê hê jî parêztina gundê xwe dike elhemdulillah û şikir ji Xwedê re hûn tev de sax bin tiştê ji me werê min texsîr nakin. Gelek spas Yadê. Sax ya te keçika min Xwedê we tev de bibe. Gotina te yî dawî tu bixwazî tu silavê xwe ji kîr bişiyênê. Te dî dinya îro diro rojî ye jî. Belê. Tu jî bi rojî û li ber tavê ye bi te jî nawestênin. Bixwazê yanî kesê ku li mû te temaşe dikin, silavê xwe ji kîr dişiyênê, tu ji bo îva dayikê me yî ku 24 saeta hêsir ji çavê ya nakê dibarin, li benda zarokê xwe ne, li benda Aramî û rehetiya şehîdê xwe yê ku canê xwe di ber me de dayî dixwazin mafeya hemiya bi dest bixin. Tu ji bo vê dayikê wa çi dibêjê ku 24 saeta li benda tolhildana zarokê xwe ne yadê? Ez dibêjim Xwedê Teala sebrekê ji wa re çêkê. Xwedê Teala cihkê hemû şehîda bikê cinet inşallah. Em gelekî ber wa ketin. Û em şikestin jî ji ber wa welleh. Serê xwe li ber dayikê şehîda hemû tewîn. Silavê min ji hemû kê got hisa min dikir. Teala hemû wa bistire ji xwe de. Gelek spas Yadê. Em jî dibêjin malî ava. Ser çava hatin. Hemî gotinê te ayîne ser ziman jî em dibêjin dest û dilê te sax bê. Sax bê. Û em jî rehetî û aramiyê ji te dixwazê. Em dibêjin çi karê ku te kirî jî ji bo zarokê xwe jî tu zarokê xwe jî bi xêr û silamet û bi hevdû re jiyaneke rehet bi hevdû re jiyan bikin. Em dibêjin malî ava tu her hebê. Ser serê min hatin, ser çava hatin. Rehmet li dê û bavê we te. Gelek spas. Merhaba. Merhaba ser çavay. Savê çavay. Wey savê gelek spas. Gar navê te nas kin. Ez evînim ji gundê Beyandûrim. Ez hatime Girpkêlê zewcî me. Wey ser çavim ser serê tiştek kerem kerê jî bigirim. Em karin hê bêhtir evîn her ne cem zaroktiya evîn û ji xwe niha jî Tu hê jî gênc î. Em pirsa xwe heme ji zaroktiya te dest pê bikin. Tiştê were bîra te. Kerem ke. Tiştê tê bîra min dema ez çêbûm ez li gundê Peyandûr bûm. Piştî wênakê bi sê sala ez çûm Şamê. Me jiyanek li wê derê me me dor du sal sê sala em li wir man. Ez dîs vege ez û dayika xwe em vegeriyan gund. Û bavê min li wir te dît wê demê de dinya feqîrtî hebû. Zilam tev li wa dera çixulîn. Bavê min jî yek ji wan bû. Li wê derê ji me re kar dikir baş bûnî me bieyşênê. Û piştî wê jî em mezin bûn. Em hîna mezin nebûn ev sewrehanê çêbû. Ev şoreş çêbû em ketine tê de. Bavê min, amê min, malbat tev hat. Tevlû şoreşê bûn. Ji 2011 bavê min jî tevlû bû û dayika min jî 2014 de ew jî tevlû bû. Û ez jî weke gêncekî ez jî tevlû ciwanê şoreşger bûm. Min baş tê de kar kir. Piştî wênakê bi demekê bavê min di yexekê de kar kir wî û amê min nefsa yanî yek cebhê de yek hêzê de wa bi hev re dikir. Û tê bîra min heval gelek dihatin cem me, xastin hevalê jin. Di vê çikê de ez dixwazim hevala Warşîn gelekî bîr bînim ji ber ku yek ji malbatê bû rastî. Ew jî giha şehadetê. Û piştî wênakê de bavê min û dayika min karekî karek dikirin nav kar de. Min jî karê ciwana dikir û malbat tev te dît wilo. Piştî wênakê ez ez çûm xwendinê, min xwendin kir û bavê min 2019 bavê min digiha asta şehadetê. Şehîd name. Sax bê. Teban di wê di wê cihê de dayika min cihê bavê min girt. Him bû dê ji me re û him bû bav. Yanî pişta me bernede heya ku ez niha bûm diya zarokekî. Yanî ez jî bûm dayik, ez hisam dayikan bê çiqasî me ve teebî. Her dayikek weke dayikan teebî ye. Yanî zehmet e ku tu bê dê jî û tu bê bav jî. Dayika min ew cih girt. Tu ji bo wî dayika xwe niha te anî ser ziman te got dayika min her du yanî Rola bi du rola yanî dayika min. Rola xwe weke jin jî weke dayik û bi rola cihgirtina bav jî. Yanî tu heta çiqasî bi dayika xwe bandor bûyî tu dibêjî niha ez bûme diya kurekî jî. Wala dayika min gelekî serên pê bilind e rastî. Ji ber ku dewsa bavê min jî girt. Nehişt ku em bi şehadeta bavê min jî bihisin. Heya niha jî pişta me bernedaya. Him arîkariya me dike. Tê kêfxweş î yanî ji bo vê tiştê? Ez gelekî kêfxweş im. Em naxwazin tu xemgîn jî bî ha. Ez xemgîn nabim. Bilakis cihê ser hildayîniyê ye. Serê min gelekî bavê min jî bilind e û bi dayika min jî bilind e. Em niha herine ji xwe destpêka şoreşa me yê Rojavayê Kurdistanê 2011. Yanî weke gêncekî te got min karê ciwana kir û min di nav de jî cihê xwe girt. Yanî em hinekî her newa kêliyê destpêka şoreşê heta di vê meha. Yekê ya ku me li pişt xwe hiştî em niha di meha di duwa de ne. Dikaribî heme tiştine sereke wilo li ber çav re yanî em hinekî herine cem wa Rastî Kêliya. cihê cihê ku em pê dihisiyan her êş tê de hebû. Ji ber ku her ku hevaleke keç kar dikir, karê xwe ve teebî, em bibînin ku ser destê xayîn û xêrnexwaza ku dihate kuştin. Cihekî yanî ji me re gelekî kêmayî bû. Her careke ku em ê dest bidin hevdu, em ê bibînin hevaleke me keç şehîd ket. Hevala ku me bi hevdu re me av xwarin û vexwarin me vexward, yanî giha asta şehadetê, xemgîniyek bû ji me re rastî. Heta niha jî em bi xemgîniya we dihisin û di va demê niha de yanî em gelek tiştê xirab dibînin ser jinê ku dihate kirin xastin ser hêza YPJ'ê. Yanî jin digirtin ser jê dikirin yan jî keziyê wan jê dikirin. Ev ji me re xemgîniyek bû. Ez weke keçekê, ez weke jinekê ez gelekî pê dihisiyam. Ji ber ku ez zanim keziyên me gelekî biha ne. Keziyê me ne ê qusandinê ne, keziyên me ê serhildanê ne. Ê ku em tê de rajina sîlahê xwe em tê de şer bikin. Ha ji xwe her tiştê te anî ser ziman her keviyek jê wê nake şehîdeke jin heye. Li Kobanê Arîn Mîrkan, li Efrînê Avesta Xabûr, Barîn. Yanî niha îro li Şêx Meqsûd me anî ser ziman cardî Jinê me got Denîz ji teqê jor de avêtin. Belê. Yanî her milîtaneke me mîrasek ji xwe re anî roja me ya îro heta ez û te behs dikin. Tu ji bo hêza me YPJ'ê got niha lîwaê herî pêşketî lîwaê got di li hevkirina de lîwaê me jin sereke. Hêza YPJ'ê Hêza hemî hêzê me eskerî hundirûyê hêza YPJ'ê de wê ê damezrandin û ew lîwa ji xwe wê bi taybet wê xweser bêt. Ji bo wê vê nake çi dibêje? Destpêkê ez ê bêjim şehîdên wan ji ber şehîdên YPJ'ê şehîd namirin. Serê me her bi wan bilind dimînê û ji bonî wekî dî jî serê me gelekî bi wan bilind e. Em ji wan serkeftinê dixwazin û em dibêjin bijî ji we re û em pişta we ne û em bi we re ne û serkeftin ji we re û şehîd namirin. û ewên ku ku dînî ser bînayetê diavêtin jî em wan şermezar dikin. Em dibêjin heger we dînîzek avêt sed dînîzê me dikevin dewsa wê de. Şehîd namirin û serkeftin ji bûnî hevalên YPJ û hevalên YPG jî. Ez jî te gelek gelek spas dikim. Em dibêjin ji xwe wexta em dibêjin rûmeta me hêza YPG, YPJ Û hemî şervanê ku îro rûmeta me diparêzin, silavê min jî ji hemiya re hene û ez dibêjim di her hebê min ê di xweşiyê de ji wî kar û xebatê te jî serkeftinê dixwazim. Gelek spas. Serkeftin ji we re jî. Sax bê Rabbî. Ez vê stranê diyarî qenata Rojava dikim. Ey reqîb her maye qewmê kor zeman naşkê û danê topê zeman. Kes nebe kurdên mirin, kes nebe kurdên mirin, kor jînde bê, jînde bê qet nakebê ala Kurdan. Jînde bê qet nakebê ala Kurdan. Kes nebe kurdên mirin, kes nebe kurdên mirin, kor jînde bê, jînde bê qet nakebê ala Kurdan. Jînde bê qet nakebê ala Kurdan. Belê temaşevanê hêja û delal, bi rastî jî me îro gera xwe li gundê Girpkêlê me bi dawî kir. Me dayikê xwe dîtin, dayikê me behsa bîranînê xwe kirin, behsa karê xwe yê di gund de kirin, behsa parastina xwe yê di gund de jî kirin. Em jî gelek gelek we spas dikin ji bo beşdarbûna we. Em îro xatirê xwe li vê dê ji we dixwazin heta heftiyeke dî li benda me bin, niha jî bi xatirê xwe.